پشتی گوهێزên yekînên parastina geliya pege bajarê Hesekê jê xestina Daişê paqij kirin. Çekdarên Daişê hewl didin, dago xalên got ji destê wan derketine vegerînin û hejmarek êrişî bi ser hejmarek gund lê gundewarê Hesekê kirin. Lê hêzên YPG û bi pêşdegiriya firokeyên hevgirtina navdewletî berziveke tund dan û gelek ziyan gîhandin heman rêxistinê û şer li derdora zindana Ehdas û navenda elektrîkê qewmîn û serbazekî ji YPG da diyar kirin got ew ê di operasyona lê dijî rêxistina Daişê berdewam bikin ta bajêr û gundewarê wê bi tevahî ji rêxistina Daişê paqij bikin. Ji bo wê najî hûn dizanin ji xwe berî niha wisa demekî pir kurt şerekî li vê derê çêbû. Yani operasyonê me ê gunda paqijkirinê dest pê kiriye. Ev gundê şer lê çêbû zaten pişme dikeve we dît wê derê. Şerek li wê derê çêbû. Yani wisa carna wisa balafirên koalisyonê jî wisa destek didin. Şer berdewam e. Yani armancê me em vî mintiqê hemî Daîş paqij bikin. Yani ev ciyê ku mevzîlendirmê me em bajar derketine heya ku gundê şer lê çûbû em hatine. Heya wê derê anha operasyonê me berdewam in hêj nesekinîne. Ji aliyê xwe ve firokeyên hevgirtina navdewletî jî hejmarek êrişên asîmanî li ser hejmarek xalên Daişê lê gundewarê Hesekê topbaran kirin. Ji aliyê xwe ve serbazekî ji YPG da diyar kirin got hêzên YPG û YPJ bi tena xwe şerê Daişê dikin û rejîma Sûrî ji wan devera reviyan e. Yani bêguman êrişên pir mezin gava ku di ser Hesekê de hat qada ku ne em tê da hevsa zarokan e taybet jî ciyê kerabê û ciyê hevsa zarokan e êriş ser dewletê de hat dewletê ciyê xwe berda piştî wê müdaxale YPG ji bo vê ekê çêbû niha jî wek hûn bi xwe jî dibînin vê derê şervanên YPG cî digirin bajarê Hesekê hema dikarin bêjin bi temamî û hinek gundê devdor bi çeteyên Daişê hate paqij kirin. Di heman demê de hêzên YPG haziriya xwe dike da got êrişî bargehên Daişê li bajarokê Şeddadê bikin yê got weke bargeheke sereke ji Daişê re tê naskirin û eger ew rêxistina teror ji wî bajarokê jî derkeve êdî tirsa Daişê bê temamî li ser bajar û navçeyên Kurdî dûr dikeve.